Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hoşku bre hürmet, selamu, rahmetu, bereketa Xwedê Teala li ser me ve hemî Müslümanan ehli iman be. Em îro bi mijareka din mijara Qur'anê em bi hev rabin ku jiyana me divê xizmeta çi bike. Sernivîsa vê sohbeta me divê jiyana mirovekî xizmeta çi bike û hedefa wî, armanca wî ji jiyana dunyayê çi be. Em tim di me ronaya Qur'anê da carê mijarekî ji we re bi Kurd bi çend deqa ku hûn jî karibin guhdarî bike em behs dikin. Divê her mirovekî bizanibe ku ji rok û ji dunyayê tê dunyayê em bê mezin di berfemê xwe divê 5-6 salê û pêva berjor heta ku êdî salê wî emirî çi xwe dirêj bi wefat kir. Divê bizanibe heyata wî ya jiyana wî ya dunyayê divê xizmeta tiştekî bikin. Kar û kirin û efal û gotin û galgalê wî xizmeta ku li vê dunyayê dike jiyana xwe dike. Tu amîr bi, tu memûr bi, tu şah bi, tu paşa bi, tu axa û em bê şêx û mele û geda bi. Tu çi divê kêfa wî ye ji destpêka bûyîna te hata dunyayê heta ku roja tu wefat dike divê ev xizmeta ku te ev jiyana te xizmeta te hedefekî te armancekî te daîmî hebe ku xizmeta wê bike. Dînê İslamê vîya dide ber insana ku divê gelê insana mutixoliqan divê karê te, jiyana te, heyata te, tevgera te temamê tiştê ku tu dunyayê dikir divê xizmeta armancekî te serekî hedefeka te nuqtekî te esasî hebe ku tu vê bi vê kar û jiyana xwe dunyayê xwe bigîn wê hedefa xwe wê armanca xwe esasî wê hedefa xwe ya em ê bingehî armanca a serekî. Ew jî ew e ku divê jiyana te li vê dunyayê xizmeta te bikû tu riza Xwedê Teala bi dest bixîne. Ji her müminekê ji her Müslümanekê re ev şertê yekem e ji bo jiyana dunyayê. Ji bo jiyana ku meriva li vê dunê mirov bextewar be her wisa serfirazî her huzura Xwedê Teala divê jiyana te vê dunyayê amirtî, memurtî, şaw paşatiya te, melle û şêx û axa û gedatiya te divê xizmeta armanca te esasî ya axiretê bike. Ji ber vê Xwedê Teala di Qur'anê kitêba xwe de du rê pêşkêşê me kiriye. Di vê Qur'ana pîroz de Xwedê Teala behsa du rêya dike. Yek rêya sîratel mustaqîm, rêya pêxemberê ku temamê pêxembera tê de çûye û her wisa rêya ku em bê ziddê sîratel mustaqîm yani vaj cûyê rêya pêxember e. Ew jî dî navê çi divê kêfayê di nava xwe de belkî hezar navê wan hebe lê hedefa ku xwe digînê armanca wan nuqta ku xwe digînê gewa yek be navê wan ji hev cihê bijî tu ferqekî cudahî nabera wan da tune. Çiqo Xwedê Teala behsa du rêya dike. Ehdîna sîratel mustaqîm Rebî tu me bînin ser rêya rast ew jî rêya pêxemberê û gayril mexdûbî aleyhim veleddalîn ew me neve ser wan rêya wan kesî ku tu lê hatî xezebê tu jî hêrs ketî te em bê xezeba xwe li wan kirî. Du rê ya sîratel mustaqîm ya gayril mexdûb Xwedê Teala behsa her du rêya jî bi kitî behs kirî bi tefasîl behsa her du rêya jî kirî. Ji ber wî armanca esasî ya insana ji hatina dunyayê Xwedê Teala ev xaliqê ev çerxa kaînatê çerxa felekê erd û asîman û temamê dar û ber û xwarin û fêkî û av û heva û madenê ser erd û benerd û zengînî û dewlemendîya erd û asîman tev ji bo xatirê xizmeta mirova xwe ji ber wê jî Xwedê Teala ji me hez kiriye em xwe Xwedê Teala hez nekir em nedixoliqand. Xwedê em hez kirin em xoliqandine temamê tiştê de erd û asîman da siv ji bo xizmeta me bike Xwedê Teala xoliqandê çerxa felekê digerîne. Ji wîya zêdetir Xwedê Teala jî em jî xoliqandine ji bo ku em jê re îbadet bikin. Xwedê Teala dibêje wema xeleqtul cinne vel înse illa liya'budûn Zariyat Sûrê Zariyat ayeta 5 û 6. Min cin û însan xoliqandî ku tenê ji me re îbadet bikin. Di vir de îbadetkirina Rebê Alemê ew e ku tevaya Qur'anê tu programa jiyana xwe hilbijêre. İbadet ne manawe ew e ku tu tenê li mêj û roj û hec û zekat bike
لسكاكي لميدان دايرين دولتي لدسهلاداريه حكم احكام بشري بكار بنوره ناخر دبي اسلام هم د مزگفت دابم هم د مال دابم هم جد نابا ام بي دسهلاداريه ولتا حكم احكام قراني هب و شاغت عبادت شخدره كري نا ايت جامد المج بك روجي بگره تل devraji li gora kanun û nizama sosyalizm û beşerî beşerî û em bi demokrasiyê tu bijî tu Qur'anê ji nava jiyanê bis bitûn derxim ava te ibadet ji xwedera nekirî tu xwe dixapîne bilmêj û rojî û hec û zekatê tu narî cennetê bi tevaya emr û fermanê yek va te li heyata xwe tetbîq kir tu her cennetê her wisa Xwedê Teala divê çi divê di Sûrê En'am ayeta 55 divê wehaza ev hanine kitabun ev kitêbekî enzelnâhu mübarekun me ev kitêb hanê medaxistî û bereketlî pîroz tê da bereketê ê tu vê Qur'anê bixwînî li heyata xwe tetbîq bikin hem pîrozê kelamê Xwedê Teala'yê hem jî tê da bereketê tu li gora viya tu derd û kul û jiyaneka zêde li dunyayê nakişîne Xwedê Teala divê ev kitêbeka mübarek me daxistî fettebi'ûhu hûn bi li pê tevaya Qur'anê herin li vê tevaya bi li pê vê kitêbê herin hûn tabiyê viya bibin hûn li pê rêç û şopa viya herin wetteqû hûn teqvedariya Xwedê bikin teqvedarî di Qur'anê de teqrîben nêzîkî sê car yan du nod û heft cara gotina teqvedarî derbas dibin teqvedarî Xwedê Teala behsa hukm û ehkamekî xwe بحثا ام بي احكامكي ام بيجن احكامكي دكم بش يدبي اتقوا الله جي خدای تعالی تقوى داری بکن یعنی حکم و احکام ویا پیک بنوره هون مروی قانونی بن هون گورا قانون تب بگیرن حلال خدای پیک بنور جي حرام خدای تعالی دور بسکنه خدای تعالی دی اف کتیبه کی مداخسی هون پی ویا هرن او تقوى داری خدای کو یعنی حلال ویا پیک بنوره حرام ویا جي دور بسکنه تشتا کو ویا حلال کری لشخوارت پروگراما جنا خو تشتی کو ویا حرام کری جی دور بسکنم لعلکم ترحمون بداکو خدای تعالی رحمه وبک جبوکو خدای تعالی رحمه برکت ام بی مغفرت المرابك للدنيا بركت تك نوا جانا مرا حال وحركت منا جانا جواكي خوش بب انسان بهبر باش بيجي اشترى من الدنيا سرفراز هر وسب بختاور هر حضور خدای تعالی دبت تو لپی بیا هر خاطر دی فتبعوه لعلكم واتقوا لعلكم ترحمون داكو خدای تعالی رحمه وبکم هر وسب اوا خدای تعالی بیا فرمان دامه بختواریات دو ریا اسلامی دی بختواریات د ریا پیغمبر دی بختواریات د قران دی هر وسا خدای تعالی جممن را دویجه ناو کسی مؤمن کسی کی مشرک را بزوجی ولو کیف او جرا ورجی یعنی کسی کی مشرک به نه مسلمان به تو دلشته کی تو جی حج بکتو عاشقی وجی خدای تعالی دوی تو ورا نه زوجه تو کسی عبد کی مؤمن ج کسی کی مشرکی تو بی عاشقی وی عبد مؤمن اشترى باشتره لورا او عبد مؤمن او عبد مؤمن بإيمانوي هي كسي نا مسلمان إيمانوي توني نابوكو كسي كي مسلمان هاجن هامير كسي كي مشرك را بزوجم وده تعالى دي أولئك او كسي كو مشركن كسي كو جيانكا دورة قرآن هل بجاردي حياتك دورة قرآن هل بجاردي عقيدة وان فلسفة وان جيانا وان دورة جيانا إسلامي هر وسا شديش قدرة شد كنم يدعون إلى النار أو ودعوتي أغردك والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه خد تعالى جي ودعوتي الجنة ومغفرة خدك بإذن خوا ودعوتي الجنة ومغفرة خدك خد تعالى بإذن خوا ودعوتكم كنت كيف جنتوي هر وسا خد تعالى ودعوتكم خد تعالى جنوة وشير مغفرة وشير معنا بيا شيء خد تعالى جوا دعوتك دم تا اف قرآن کر پروگرام جنا خو تو دو قرآن شو امر فرمان قرآن بجاني حلال وي تو تبجيان تو حرام وي تو دور كت و شغه تابع قرآن بيه و هر وسط برسي و دعوت خود تعالی دايه او جنتك خود تعالی جبو متقين آماده کری او دو مستحق وي هر وسط خود تعالی گناه ته پچو گور داودا کو تکدید کار بغفرین لیدوی دو توبه بک کو خود ام بي گناه ته مزن
Ve güney mezin bu tobi var gafrandani. Ve yubeyyinu ayatihi linnasi. Hadi Teala bir ayeti koy. Em bi ayeti koy hay kevni hay Kur'an'ı bu ayeti Kur'an'ı bu hay ayeti kevni bu. Hatta şey du jiyana merada nefsa merada hebe insanlara zelal dike leallehum yetezekkerun behevyaku ev çabakin behevyaku ev bir binvarın tekebin biri ko Rabbil Alemin çi vaad dayvan o çi vaid dayvan. Hadi Teala çi vaada cennete dayı o çi vaida cehennemi em bi cehennemi tehdit kiri. Bir ava derken meydanı eğer tu lugora dini Xwedê Teala kuşandiye ji te re Qur'ana pîroz kivat lugora wî bijî wê şeğê temamê jiyana te xizmeta hedefa te armanca te serekî dike ku cennet e. Gava tu li devre jiyanekî te li devre Qur'anê girt wê şeğê şewa dibe ew jiyana te dünyayê xizmeta wê xezeba Xwedê Teala dike ku Xwedê Teala te were xezebê û tu müsteheqê ezabê cehennemê dibe. Ew bi destê te ye. Xwedê Teala diber de hem behsa cennetê behsa exlaqê rehmanî kirî hem jî behsa exlaqê şeytanî kirî. Gava tu li gorî exlaqê rehmanî sereşa pêxember here tu te bersîva daweta Xwedê Teala dayê Xwedê te dikir cenneta xwe gava tu li ziddê ya te bigere bajî Qur'anê te bigere tu ji armanca esasî ne armanca ku vacî riya Xwedê Teala'yê o ji ku xezeba Xwedê Teala te wî müsteheqê ezabê cehennemê dike.